Piştî hikûmeta demkî hat rastî gelek zehmetî çêbûn. Em ê bînin ser asta yanî ge îro ro ser benzîl, mazot, em bêjin çitê taybet di jiyanê de hatî qutkirin. Gerek divê ev dewleta ge ana demkî nehatî bi rûniştî gerek newlo baya, gerek di her tiştê şe'bî mesela em bêjin ê gel Bikira destê mesela em bêjin jiyan xweş bikiranaya ê hatin jiyana me rastî reşî tarî kirin. Rastî demê vê taliyê dê bûyerine di cime tê derketin em bêjin hinek gihaştin asta ge xwe întîhar bikin. Hinek însan ji vir derdikevin direvin yanî nema karin jiyana xwe bi taybet yanî xwe pê xwe û zarokê xwe xelas kin. Ê rastî di van merhelana de dibê ge Ya bê sekinandin ev hikûmeta demkî, ya ema şoreşek din vêkeve, ya ema helwestnî din li dar keve, ya eme gel ji xwe dîsê bi destê xwe xwe rêveber bin. Yanî rastî ge gel xwe bi rêve bibin wê baştir be. Yanî îro em gîhaştin astakî xerab. Yanî em gîhaştin astekî însan bûyî îca xwe întîhar dikin. Her tişt li dema ge hikûmeta demkî hatiyê rastî her tişt pêş ketî. Em bêjin întîhar pêş ket, em bêjin diarar pêş ket. Îro roj çend jin di malê de baya, meselen em bêjin di rojava de baya, ew jinê bi xwe xwe rê vebir dibir, zarokê xwe bi rê vebir dibir. Meselen em bêjin digîha astekê nema destê xwe pêşiya zilam vedikir. Yanî em bêjin jiyana xwe xwe bi xwe bi rê vedibir. Ê li vir aniha her tişt Tê qedexekirin ser jinê. Li vir jin jî zanabûna wê pêşketî nema û jina berê a kole a em bêjin bin destê destledariyê, destê zilam dibimîne. Ew jin jî nema vê koletiyê ser xwe qebûl dike. Rastî ana demê em bêjin ana ê me di cim me de di rojava de hîn jîn pêşketî ye. Ema ciyê ger em bêjin hikûmeta demkî destê xwe danî ser wan, em ana karin Şeddadê, Reqa, ev çi derê hanê gel ser in. Rastî jin gîhaştî asta ge in û xwe dixwaze ya hûnê me vegerîn wek berê, wek çawa îdaredatiye di vir de pêşgirtiya me dikir û me bi gorî xwe me xwe û zarokê xwe me xwedî dikir ya ema em ê şoreşekê li dar xin. Heger îro em destekî em yanî em bêjin em xwe bigihînin wan jinan, em nas bikin çima sîrê wan jinan haliyen di halê hazir de tiştek nayê xuyakirin. Ji ber ge elamiyê me di wir de nemanê, em bêjin kesî me di wir de nemanê, ew jin çi gihatî çi astê em nizanin. Rastî bûyerine di wir jî derdikevê gelekî xetîr e ser serê jinê. Diriya aborî di jin hatin fetisandin. Diriya ge îro jin tê vegerê karê xwe yê berê meselen mal û zarok kir gihand asta kevin, giha astekbûn, nezanebûn, giha em ê çi ew çekê reş dîsê li wan kin û wan têxin bin destê xwe de ti heddê te ji malê derî, karê malê ji dervî malê lazim qedexe kirin. Yanî em wek jinê Rojava rastî em vî tiştî ser xwe qebûl nakin, heger bê jî em ê şoreşek din jî li dar xin. Ji ber ku em wek jinê Rojava em bi fikr û felsefa Serok Apo mezin bûn. Rastî hatin fetisandin jin di hundirê malê de. Yanî ge îro hikûmeta demkî tiştekî acil dernexe, rastî jin ber felaketê û xerabûnê der. Ev rewşa hanê pir tade li malbatê jî kirine, pir tade li jina kirine, li zaroka kirine. Rastî yanî rewşa em derin derbasî mala dibin rewş pir xeterî ne. Jin rastî yanî gîhaştî helwestekê dibêje yanî rewşa me ber bi reşbûnê der e yanî ber xirabûnê der e yanî ew jin nikaribe zarokê xwe xwedî bike meselen avayekî di mala xwe bike yanî ev halê ev tengbûna van hanê meselen em bêjin hala iqtisadî ser wan hatî ferzkirin Em di xeteriyekê de yê. Em te di vir de te dişewitînin. Ê di vir de jî dibê ge em wek jin yanî xwe bigihînin hev. Em meselen em zanebûnekê xwe pê derxin, em zanibin em çi karî dikin. Ê li vir heger ev hikûmeta demkî di riya vê hawî de gorî tê xuyakirin, gorî tê zanebûn yanî pê jinê fetisîne. Yanî rastî ev şer A iqtisadî ji ser jinê ye. Yanî ser dinyayê gişî hey bes rixmî em tiştê em dibînin ser jinê tê kirin. Bera mêr mesen alîkar bi vê jinê re, em bêjin bera hikûmet alîkar bi vê jinê re. Yanî yanî rastî heger em wek kesayet li van jinana xwedî dernekevin rastî halê van jinana. pir xerab derin. Êge hundirê mala jî dirûniştibin karin projeyê xwe çêkin. Mesela em bêjin di mala dê mere kar bike, mere meşrû wilo biçûk mere ji xwe re veke di hundiro komîna xwe dê çend jin bi hev re bibin alîkar. Ew jinê ge bi hev re bibin alîkar di vir dê mesela agahiyê bidin destaya jin û em bêjin va me îro wek komîna xwe me tiştek em çend jin in em dixwazin vî meşrûê biçûk vekin hûn jî bi me re alîkar bin. Di vir dê kare ew jina hanê xwe di hundirê vê fetisandinê derxe. Ema xwe bigihînin komînê xwe, xwe bigihînin meselen ciyê aborî, hûn karibin meselen desteyê destê we tiştek tê de hebe em bêjin xiyatî heye, em bêjin her tiştekî ke hûn karibin bikin, hûn karibin xwe ji vê asta hanê xelas kin. Bi hêvînê jinê me di hundirê malê de hem bêjin çawa bikin çareseriyê ji xwe jî û ji hawrdora xwe jî bibînin. Di vê rewşa ge ana em tê derbas bin. Em li benda ti kesî nemînin. Em benda ti hikûmetê demkî em nemînin. Em ji xwe re karê xwe em komîn in, mesela em bêjin em civakî ne, em ê xwe xelas kin. Em benda ti kesî nemînin ge îro bên destê xwe bidin me û bê ka em ê we xelas kin. Rastî jinê me jin nîjêhatî ne, yanî gurê tê xuyakirin û em bi hêvî ne ew jinê nekevin bin barê yanî wek ana tê xuyakirin hinek jin berê xwe didin xerabiyê, berê xwe didin tiştî nebaş. Em bi hêvî ne ew tişt dernekev ji me re. Heger tiştekî lazim heb komînê me hene. Em bêjin rêveberiyek me li vir heyî em xwe pê xelas kin.